Grûpa Qamişlo bajarê Evîn û Ahengê û tîma guhertina reftarên civakî li Qamişlo dest bi hemleyeke paqijkirinê kirine. Îro Grûpa Qamişlo bajarê Evîn û Ahengê û tîma guhertina reftarên civakî bi hev re kolanên Qamişlo paqij kirin. Grûpa Qamişlo bajarê Evîn û Ahengê hemle ser medya dîjîtal ragihand. Piştre tîma guhertina reftarên civakî tevlî hemlê bûn. Armanca hemlê gihandina peyameke ji civakê re ku paşguhkirina paqijiyê şêwazeke şaş a di civakê de ye. Gerek e her kes di jiyana xwe de li paqijiyê miqate be.